Bi navê Yezdanê dilovanê mehrîban, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû guhdar û bînerên êzgeha Bûyer FM. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Rojiyê de bi rojana ez ê bi we re bim, hêvîdar im em sûdê ji naverokê Hemû xelekê vê bernameyê bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî aştiyê belav bikin. Gelî xwîşk û birayê hêja. Ez dibêjim belkî mirovek di dinyayê de nîne ille li aştiyê digerê. Mirovek belkî di dinyayê de nîna xwesteka wî aştî bê, aramî bê, jiyaneke xweş û bi romet jiyan bikê. Piçûk û mezin, tu bêjê kî di dinyayê de tu bigerê tê bêjê tu çi dixwazê? Ez dibêjim belkî axaftina wî ya ewil bêjê ez aramiyê dixwazim û ez aştiyê dixwazim. Bilî însanê qatil û însanê kujer û însanê nexêrxwaz û însanê em bêjin nebaş em wa deynin alî yan jî ew însanê ku her tim dixwazin xwe li ser hesabê gel û miletan kuştina însana xwe ava bikin û xwe bilind bikin û xwe mezin bikin bilî wan e. Lê belê Ewna em wa hesab dikin ew hinekî pîvana we ya mirovahî di mejiyê wa da li bin guhê hevdû ketiye, îdî veqetandinek di navbera kesayeta wa û mirovahiya wa ya heqîqî de çêbûye. Ji ber wilê em ne ji wa re dibêjin. Lê em bi rengekî giştî em niha dibêjin. Çima nê em vê dibêjin? Ji ber sedemê hemû hezkirinê Sedemê her başiyê, her aramiyê, her hevgirtinê, her biratiyê, her xweşiyê ez dibêjim belkî selam e û aştî ye. Eger aştî tune bê di dinyayê de, her tim em ê di kuştin û qetil'am û em ê Di nakokiya re em ê derbas bibin. Lazim bê em jî tecrûba, em dersa em bigirin ji qewmê çûyî, ji miletê berî me bi sedê sala, bi hezarê sala, lazim bê em jî tecrûba bigirin ji wa insana. Çilo nakokî desthilatdar bû, serdest bû di jiyana wa de, Û encamê wê jiyanê jî bû çê. Û di ku derê derketin û bûne çê. Hinek belkî şerin di navbera wa de dom kirin 80 salî. Hineka şer di navbera wa de dom kir 40 salî. Hineka şer di navbera wa de dom kir deh sala, 15 sala. Şerê cîhanê yekemîn û duyemîn her yekî yekî çar sala dewam kir, pênc sala dewam kir, yê dîtir jî belkî nêzî deh sala, neh sala dewam kir. Encamê wê çi bûn, dawiya wê çi bû? Bi milyonê insana hatin kuştin. Bi milyonê insanên berî bêsûc ber linga çûn, mal talan bûn, wêran bûn, bajar û gund hilweşehan. Îdî ne ol bi xelkê ma, ne bawerî bi xelkê ma, ne romet bi xelkê ma, ne namûs bi xelkê ma, tiştekî wa bi hev nema. Çima nê wilo çêbû? Ji ber aştî nekirin pîvan di jiyana xwe de û nikarîbûn aştiyê di jiyana xwe de pêk bînin. Nikarîbûn rûnin bi hev re ser maseya aştiyê û bi hevdu re derfetê diyalogê vekin û karibin em bêjin luxeta aqil îdî di navbera xwe de zimanê aqil bişixulênin. Nikarîbûn wêna bikin. Û dawiya ma dawî jî hatin li ser maseya aştiyê rûniştin û diyalog di navbera xwe de vekirin û îdî karîbûn heta xwe ji wê nexweşî û qirêj û gemare û hewqa tiştê bûyerên nebaşê qewimî. Heta karîbûn xwe jê xilas bikin. Lazim bê em jî îro em karibin nefsa xwe, em karibin xwe, em karibin xwe ji vê meseletê zû xilas bikin. Ji ber rojekî ji roja ji bilî aştiyê bi ser neketiya, bilî aştiyê çareserî neaniya, bilî aştiyê xweşî xweşî û şahî nekiriye di navbera insana da, nekiriye di dinyayê de, cinet ava nekiriya. Cinet cineta Xwedê Teala ya, ya ku Xwedê çêkirî ji insanê xwe yê neqandî re û insanê pak û baş re. Dibêje çê? Dibêje Udxulûha bîselam. Ew ne bi selamê bê em nikarin bikevine cinetê de jî. Udxulûha bîselam. Tehiyyetuhum fîha selam. Ehlê cinetê Xwedê Teala dibêje silafa wa tê de aştî ya. Têkiliyê wa tê de aştî ne, danûstandinê wan a aştî ya. Eger em karibin wê mînakê, wê dîmenê axiretî em bînin di jiyana xwe ya îro de jî, em karibin bi cih bînin û em karibin pêk bînin, wellahî ez dibêjim em ê wê cinetê jî eyn bîne vê jiyanê. Yanî ji ber her mînakeke axiretî ku Xwedê Teala çêkirî, Yanî em karin wê mînakê bikin zemînek ji jiyana xwe ya nû re. Karin bikin mînakek ku em di jiyana xwe de pêk bînin. Pirsek jî ji vê derê hatiya dibê ciya min jî dîndar a û dibêje car carna wilo kêfa min jî tê ez jî Bizqa xwe bidim, tembûra xwe bidim û ciya min jî dibêje ev karê nebaş e û karekî însanê nebaş e û heram e vê tişta hinê neka. Yanî çi heramiya di îslamê de çêbûyî, di ol bawerî de çêbûyî, belkî ez karim bijim ne herameke zata wê bi xwe heram e. Çima ne ji ber qaîda şer'î dibêje el eslu fil eşya'il îbahe. Piraniya tiştê ku heramî hukmê heramiyê pê ve bûyî ji sebebekî, yanî tişta ku pê ve hatî girêdan yan encamê ku bi xwe re tînê, îdî hiştiye ew ne heram bibê. Belkî di zata xwe de ew bi xwe ne heram e. Fe musîqa jî bi rengekî giştî di zatê xwe de em heram nabînin. Tevlû hinek asar in, hinek Gotina yanî gotinin hene îctîhadatê ulema a hene û hinek ji axaftina nesiban ne ji pêxember re jî eleyhî selatû weselam ew jî gelkî zeîf in rastî yanî gorî lêkolînê ku têne kirin ew ehadîs jî pir zeîf in. Eger yanî bes guhdarkirina musîqake xweş bê, guhdarkirina wilo sazakî wilo bihêle însan pê rehet bibê Ez bi xwe rastî ti pirsgirêka wê na nabînim, ne axaftina min, tenê axaftina gelek zanyarê ola îslamê ye jî, yanî musîqa di heddê xwe de ne heram a. Lê muteelleqatê wê tiştê ku bi xwe re tînê, dihiştiye ew jî heram bibê. Ji ber xalîben yanî musîqa muqterine bi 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 Di civakina de, ne hemû civaka de jî, yanî di civakina de, di rewşinê taybet de wilo hatiye naskirin, musîqa bi çi ve girêdayiya, bi tiştê nebaş ve girêdane. Ê ew tişta nebaş tune ye, tu li mala xwe yî, tu jî raştiya saza xwe tu lê didê. Yanî ez ti pirsgirêka wê ne û ti mişkila wê jî rastî ez nabînim. Ji bo xatirê careke dîtir em karibin Aştiyekî di jiyana xwe de ava bikin, lazim bê her tim em li meqsedê Xwedê Teala ji şandina pêxembera û va pirtûkê pîroz re her tim divê em binerin. Em ê her gav, her saet vê axaftinê bêjin. Divê em bifikirin çima Xwedê ev pêxember şiyandina? Çima Xwedê ev pirtûkê pîroz daxistina? Ji bo xatirê çê? Eger em vê tefkîrê nekin, em ê nikaribin ol û bawerî em ê fêm bikin. Wellahî heme tişteke me jî ji dê û bavê xwe girtiye û em jî di jiyana xwe de pêk tînin, me jî çav wa kiriye. Lê me çav wa kiriye halê me jî weke halê geleka ye. Xwedê Teala ev rexne kiriye. Yanî rexne kiriye, wextê ku rexnê kafira dike dibêje çima nê wilo? Dibêje wella me jî bav û kalê xwe me dîtin wilo ne û em jî bi vî rengî ne. Ê nabê em jî bi wî şêwazê hinê em baweriya xwe bi Xwedê jî bînin heta. Ji ber vî hawî em her tim li meqsed dinerin, em her tim li encamê dinerin, em her tim li gayetê dinerin. Gayet û meqsed û miracî û encam çi ye? Mesleheta însan a, rûmet û azadiya însan a, xweşî û şahiya mirovahiyê ye û aştî belav bibe di nav mirovahiyê de. Ji ber wilo jî Pêxember aleyhi selat we selam dibêje, bêje La tedxulul cennete hetta tehabû. Hûn nakevin cinetê de heta hûn hej hev nekin. Lê hûn ji hev hez bikin heta hûn bikevine cinetê de. Em ji hevdu hez nekin, hej hev nekin, em nakevin cinetê de. Bila em vê yeqînê de bin gelî bira. Miletê hiqd û kîn û em bêjin hesed di nav wa de heyî, însanê di nav wa de heyî, ew însane ne layîqî cinetê ne. Divê însan her tim xwe ji wana xilas bike. Dilê wî pak bê cinet ya dilpaka ye, ê dilê wî tahir, paqij. Cinet ya wa ye. Cinet ne cihê hiqdê û kînê ye û cihê nakokî ye û zikreşî û nebaşî û hesedê ye, cinet ne ya wê ye. Eger ser asta di insana bê, têkiliyê di insana bê, yan jî ser asta mileta û dewleta bê. Ser asta em bêjin hemû mirovahiyê bê. Eger em dixwazin Xwedê Teala me bêxê cinetekî de, wellahî dinya têra me hemûa dike gelî bira. Xwişkê min ê hêja. Bi Xwedê dinya têra me hemûa dike. Bi Xwedê em karin di dinyayê de em aştiyekî û jiyanekî bi romet em bijîn û û kes ji te xalîke nexweşî nebêje kesî. Wellahî em karin. Lê wellahî hiqd û hesed û kîn û tiştê ku me ji xwe re kirî em bêjin tişteke gelekî mezin û em xwe ser didin û kuştin û em xwe pê diqeherênin û zulma ku çêdibe ji hinek insana û nakokiyê ku ji hinek insana çêdibin û bawerînên ku di serê me de hatî çandin û hin taifî ne û him mezhebî ne û him irqî ne û him netewî ne û him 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 yê dîtir û yê dîtir in û xelkê jî di nav me de çandine û em jî ketine di bin bandora wana de, ê em nikarin îdî aramiyekî û aştiyekî di jiyana xwe de ava bikin. Ji ber wilê divê em xwe ji va tişta em xwe xilas bikin. Bira û bira jî divê xwe jê xilas bikin ji bo xatirê karibin biratiyeka xweş, emrekî xweş bi hev re derbas bikin. Xêrê her tim em ji hev re bixwazin. Ji bo em karibin emrekî xweş bi hev re derbas bikin. Hevjîn, aştiyekî di navbera xwe de ava bikin. Zarokê malê aştiyekî di navbera xwe de ava bikin. Malbata mestir, xuh û birana, mam in, pismam in, xal in, xaltîk in. Xêrê em ji hev re bixwazin. Aştiyê ji hev re bixwazin, silamê li hev bikin. Wekî Pêxember aleyhi selatu weselam te dît dibêje, La tedxulul cennete hetta tehabu we len tehabu het we la tu'minu la tedxulul cennete hetta tu'minu. Hûn nakevin cennetê de heta hûn nebin mu'min. Û hûn ne mu'min in jî heta hûn ji hevdu hez nekin. Û dibêje ez li rêkî naşî we bikim ji bo xatirê hûn ji hevdu hez bikin, hûn hiş hev bikin. Erê wellahî ya Resûlallah rê naşî me bika bê efşû selame beynekum. Silamê di navbera xwe de belav bikin. Aştiyê di navbera xwe de belav bikin. Hûn ê ji hevdu hez jî bikin û hûn ê bibine mu'minê rast û dirist jî û hûn ê bikevin cinetê de jî. Dêmek îman û hezkirin û aştî bi hevdu ve girêdaye. Em hinek pirs jî hene em bersiva wana bidin. Birak heye dibêje dibêje ji bo xatirê zekatil fitr belê pere dibin. Û yê me jî wek Kongra Îslama Demokratîk di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî me îçtîhada me jî li ser vê ye û nerîna me jî ev e. Karin pera bidin û mezhebê Îmamê Ebû Henîfa jî dibêje qîmeta zekatil fitr em karin bidin û ê me jî îçtîhada me ser vê ye û hinek îçtîhadatê gelek ulemaa jî li ser vê ne hene. Na wela tiştê te gotî qehwe û ça û ewna xem nehkê ti vexwê lê tiştekî derveyî wana îdî lazim bê însanê bi aqil xwe dûrî tiştê nebaş bike yanî. Yekî gote. Pêxember aleyhi selat we selam Eyyul îslamî efdal? Kîjan îslam baş e, kîjan paqij e? Yanî ez ez çi bikim heta ez bibim misilmanekî baş, bibim misilmanekî pak û paqij? Pêxember aleyhi selat we selam gotî de en tut'ime ta'am we tuqri'e selam ala men arafte we ala men lem ta'rif. Tu insana bi xwarin bikê, insanê bi mihtac bê, birçî bê tu wana bi xwarin bikê û ya didoyê tu silamê bidê hemû kesî yê tu nas dikê û tu nas nakî. Tu silav bikê wana. Tu di ber cemaetekî re çûyî silav bikiyê da. Tu di ber hineka re çûyî sekinîne silav bike wana. Erê kî li silafê ewilî li kî bikê? Yanî ew jî wekî adabek ya. Însanê siwar silaf li yê meş dike û însanê dimeşe silafê li yê sekinî dike û însanê şipiya silafê li yê rûniştî dike û yê hindik silafê li gelekî dikin. Ewna jî wek bêje adabê silafê ne. Wekî dîtir jî heqek ji heq meyzêne yanî heta Pêxember aleyhî selatû weselam kiriye heqek. Gote sehabiyê xwe, Go nebe hûn li ser rêya rûnin? Ê gotin, Ya Resûlallah wellahî civatê me li ser rê ne. Yanî em nikarin tiştekî dî bikin civatê me li ser rê ne, kam çi bikin? Ê go madem civatê we li ser rê ne, hûn jî nikarin îdî men'a xwe bikin û hûn nikarin tiştekî dîtir bikin, dêmek divê hûn heqê rê bidinê de. Go heqê rê çi ye ya Resûlallah? Yek ji heqê rê, go divê hûn silama kesê ku di ber we re herê hûn silama wî vedin. Heta di ehkamê me yê fiqhî de jî dibêjin reddu selamî wacib. Yanî dibêjê vedana silafê wacib e li ser te. Guneh tu gunehkar î heger yek silafê li te bike û tu bibînê tu dengî bibihîzê û tu silafê nekî de. Gelo kîjan silaf jî xêr a? Niha em jî weke misilman em dipirsin carna. Em bêjin ille silafa misilmana Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Rast e baş e ştegaliyeke xweş e. Yanî silafa Xwedê li we bê û rehma Xwedê li we bê û bereketa Xwedê li ser we bê. Him dua ye û him silaf e. Gelekî baş e. Gelo peyvnê dîtir, axaftinê dîtir dibin nabin? Belê wele dibin. Heta Pêxember aleyhi selatu weselam yanî dibêjin heta carna Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye merheben. Yanî em jî bi kurdî, bi kurmancî wextê ku em bêjin çaxê we bi xêr, em bêjin dema we xweş bê, em bêjin dema we geş bê, em bêjin rojê we xweş bin, em bêjin sibha we bi xêr, em bêjin nav roja we bi xêr, em bêjin êvara we bi xêr. Gelo dibê nabê? Belê wele dibê, çima nabê? Em jî dîsa diakî dikin. Em bêjin roja we bi xêr bê, sibeha we bi xêr bê, nav roja we bi xêr bê, dema we bi xêr bê, çaxê we bi xêr bê, şeva we bi xêr bê. Ew jî diayek a. Bica hinek ji me hene rastî em em misilman civaka me ya kurdî em jî hinekî car carna em wilo qalibiyekî em xwe digirin ew qalibiya me jî ne gelekî dirist e. Erê em misilman in, em hij misilmantiya xwe dikin, em hij dînê xwe dikin, em dixwazin em xêra ji xwe re Gelkî kom bikin lê çanda me jî xêr e. Adat û teqalîdê me jî xêr in. Diayê bi zimanê me jî xêr in. Têkiliyê civaka me jî bi hevdu re bi rengê ku em têkiliya bi hev re dikin ew jî xêr in. Ne ino heme ille divê tiştekî ha gelek tişt hene me ji dev jê berdaya Û tevlû tu gunehkariya wê jî nîne. Em dibêjin çi? Em dibêjin wellahî ev na di misilmantiyê de hebû yan di misilmantiyê de nebû. Rast e gelî bira, divê niha em bi çavekî dîtir jî rastî em li misilmantiyê em bi çavekî wilo vekirî hinekî lê binerin. Em nikarin misilmantiyê wekî ol û bawerî em ji civakê veqetênin. Di misilmantiyê ji wê civaka ku misilmantî tê de hatî çêbûyî, Tu jê veqetênê em misilmantiyê fêm nakin. Misilmantî di civakeka sehrawî de em bêjin hat, civakeka erebî bû, yanî netewa ereb bûn, adat û teqalîdê wê civakê hebûn, çandeke wê civakê hebû. Gorî wê çandê jî gelek ehkamê me yê misilmantiyê jî hatine yanî. Bila em wêna dûr nexin. Eger misilmantî di nav kurda de jî hatibana, wê muraata gelek adat û teqalîd û çanda kurda jî kiribana. Di nav Elmanya de hatibana wê muraata adat û teqalîd û çanda Elmanî jî kiribana. Di nav çi miletî de hatibana misilmantiyê wê adat û teqalîd û çanda û kultûra wa û dîroka wana wê berçav bigirtana. Ji ber eslen dîn û bawerî tu nikarê tu civakê veqetênê. Ma dîn û û ol û bawerî ji bo çi hatine? Ji bo xatirê vê civakê hatine. Ji bo xatirê vê civakê sererast bikin. Ji bo em niha careke dîtir em li mijara xwe em vegerin. Aştiyê di jiyana me de pêwîstiya me bi taybet niha di van rojê me yê îro de. Wekî em behsa cîhanê bi giştî dikin, wekî hişyariyekî. Şerê cîhanê weke me gotî di destpêka axaftina xwe de yekemîn çi ser cîhanê de anî? Ji xirakirinekî û qirkirinekî û talankirinekî û wêranikirinekî û bi milyonê insana mane di bin xirbiha û bin kavla de û hatine kuştin çi bi xwe re anî tişte bi xwe neanî. Yê duyemîn ev dîrokê herî nîzîk ez dibêjim. Ez naxwazim vegerim dîrokê kûr û dûr. Bi milyonê insana bi rêya şer û pevçûn û nakokiyê hatine kuştin. Bi milyona. Çi bi xwe re anî tiştek bi xwe re neanî. Yê me jî îro roja ku îro niha şer ser serê me diqewimê. Yanî niha ev dewletê derdorê me şerê me dikin çi bi xwe re wê çi qizinc bikin. Yanî ille dixwazin me kole bikin, me bikin kolê xwe, em ber destê wa bişuxulin, tiştekî me nebê, rûmeta me nebê, kerameta me nebê, zimanê me nebê, welatê me nebê, tiştekê me nebê, ji vê pêvetir çi dixwazin? Wellahî heker bi rêya Îslamê û îmanê û baweriyê û xwedayî werin, heqê me jî weke heqê vê qa dinyayê heye, em jî bi romet û bi keramet û azadiya xwe em jî jiyan bikin wek weke wana, em bi hev re bin. Heger aştiyê bixwazin wellahî em jî aştiyê dixwazin. Tiştekî dîtir wellah em naxwazin. Awa cîranê me ne dewleta Tirk wa cîranê me ye. Çi ji me dixwazê? Şerê wê na ev dehê sala ye ser serê me nesekinî. Qirkirin û talankirin û wêrankirinê wê ser serê gelê me nesekiniye. Çi ji me dixwazê? Nahelin em zimanê xwe biaxevin. Û bi navê çi? Bi navê misilmantiyê jî. Nahêlin em fêrî zimanê xwe bibin. Nahêlin em perwerdê bi zimanê xwe bidin. Nahêlin em kultur û çanda xwe û adat û teqalîdê xwe jiyan bikin. Nahêlin em cil û bergê xwe li xwe bikin. Wellahî gelî bira hûn zanin em Sûrî de bûn memnû bû em va cil û berga li xwe bikin. Wella me ev cil û berge li xwe kiribana roja dîtir di wê kêliyê di wê saetê de em di zîndanê de bûn. Di saziyê fermî de me nikarîbû em di axaftinê kurdî bi zimanê xwe biaxivin. Çima nê? Ji bo xatirê çê? Ma ne Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje efşu selam, at'imu te'am, wesellu bin nasi wen nasu wesellu bil leyli wen nasu niyam? Ka bû çê? We efşu selam. Ela edullukum ala şey'in iza fealtumuhu tehabebtum fîma beynekum efşu selame beynekum. Van ev hemû axaftinê Pêxember in eleyhi selatu weselam. Selam û aştî jî bi înkarkirinê û bi qirkirinê û bi talankirinê û wêrankirinê nayê. Tu gelekî miletekî tu wî înkar bikê, tu bikê di bin tu bikê kole ji xwe re aştî pê re tu nikarê aştiyê çêbikê. Eger em oldar bin, eger em bawermend bin lazim em aştîxwaz bin. Wekî ku Pêxember aleyhi selat weselam bêje. Hûn nabin mu'min heta hûn ji hevdu hez nekin, heta hûn hij hev nekin. Hûn nakevine cinetê de jî heta hûn ji hevdu hez nekin. Banga me jî ji hemû gelê dinyayê re ya. Ji hemû gelê aştîxwaz re ya. Ji hemû miletê cîhanê re ya. Banga aştiyê. Wellahî bangê Kurda jî di dîrokê de heta niha jî banga aştiyê û biratiyê ya. Û ez dibêjim çi însanê bi aqil jî bê, çi miletê heyî jî aqilmendê wana banga aştiyê û banga biratiyê û banga xweşiyê ya. Ereb jî aqilmendê wana û nê desthilatdarê wana aqilmendê wana banga aştiyê ya. Û Tirk jî aqilmendê wa banga aştiyê ya û Furs jî wilo û dinya û cîhan hemû jî banga wa banga aştiyê ya. Divê em tev de destê xwe bêxin destê hev de, em tev de bi dengekî, bi dilekî, bi aqilekî, bi canekî em tev de em banga aştiyê em bakin û em tev de aştîxwaz bin, ji bo xatirê em karibin aştiyê di navbera xwe de belav bikin. Em cinetekî ser rûyê erdê ava bikin tev de bira tê de bijîn, ji bo xatirê em cineta Xwedê jî em mehrûm nebin û reca û hêvî û diayê me jî ji Xwedê me bikê kesê aştîxwaz û me bikê ji wa kesê ku hej hev dikin û me bikê ji wa kesê ku ji cineta wîna ne mehrûm û ji aştiya wîna ne mehrûm û me bikê ehlê cinetê ku em cinetê de jî karibin silafekî xweş û aştiyê li hev bikin, dema we aştî bê, dema we aramî bê, dema we azadî bê, Xwedê rojiya we qebûl bike, heta demeke dîtir jî hûn bimînin di xweşiyê de. Ditirsim ez ji wî halî, ji xêra.